Hasan Sabaz doğru haber wan xefik danîn. Rejima terorîst a îşxalker ku di gel êrişên hovane yên ku nêzî sal û nîvekê didomîne nikarî li Xezê tiştên ku dixwest pêk bîne. Niha bi lêsorkirina Serokkomarê Amerîkayê qala valakirina Xezê dike. Rejima qirker ku di dema şer de herêmên sivîlan kir hedef, bombebaran kir û ji hemû şerên din ên tarîx û dîrokê zêdetir rojnamavan qetil kir. Lê goh neda nerazîbûnên li dinyayê û nerazîbûnên herêmên îşxalkirî. Goh neda tespîtkirina qirkirinê ya mehkemeya navdewletî jî. Lê dîsa jî ji bo pevgertina êsîran, peyman û lihevkirina agirbestê ya sê merheleyan qebûl kir. Çawa ku ev 8 salin tu carî riayetê soz û peymanên xwe nebûye, heta niha jî bicî naniye û gelek caran ev sozdayîn û peymanên xwe îhlal kiriye û gelek kes qetil kiriye. Tiştên ku di wexta pevgirtina de qewmên û rewşa êsîran ferq û cudahiya di navbera însanan û kesên ku dibin kirasên însanan de bûn eşkere kir. Rûyê wan eşkere kir, bi her kesî dan nîşandan. Dema însan ji birçîbûnê dimirin, pito û pitik ji ber sermayê dimirin, berxwedanê tewr û helwestên herî bi şeref û eîzet nîşanê dinyayê dida. Dema Siyonîstan îşkence li êsîrên Filîstînê dikir, berxwedanê rewşa êsîrên Siyonîst nîşanê dinyayê didan ku çawa muamele li êsîran kirine. Hinekan li ser rewşa zayîfa çend êsîran gotin û slogana qirkirinê gotin. Lê bi rastî hemû dinyayê ev dîmen û manzereya êsîran û berxwedanê dît ku muamele çawa li êsîran kirine. Eşkere bû ku Yahya Sînwar ku yek ji qehremanê mezinê Filîstîn û tarîxa İslamê ye beriya şehadeta xwe di nava heftê û 2 saetên dawî de tiştek nexwariye. Ew jî nîşan dide ku şert û mercên ku berxwedan di nava wan de ye çawa ye û berxwedanê digel vê yekê berdewam dikin. Vê yekê jî derxistiye holê û eşkere kir ku qehremanên berxwedêr zehmetiyên di nav de bûn li ser êsîrên Siyonîst nedan tetbîq kirin. Lê ji bo ku kesên vê yekê bibîne û fehm bike, bi vê pêşî însan bin ku fehm û îdrak bikin. Yek ji tiştê muhîm ku di wexta pevgirtina êsîran de derket holê ew bû ku digel şehîdên di rêbertiyê de digel ihtiyaciyên zerûrî û bêîmkantiya eskerî û malzemeyên eskerî dîsa jî careka din ji şer û herbê re amade û hazirin. Baş e, gelo terorîst Siyonîst ji bo şer û herbek din amade ne? Ev Siyonîstên ku mirî û birîndar û zafiyetê xwe yên din kêm nîşan dide û vedişêre, gelo ji bo şer û herbek din amade ne yan na? Bi mehan digel ji hewayê bombebartman kirin, bi tank û wesayîtên xwe zirxî ew qas pesnê xwe didan ji teref berxwedanê darbeyên mezin girtin. Ev qatilên bebegan gelo wê heta kingê vê yekê jî ji dinyayê veşêrin. Wezareta Parastinê ya rejima îşxalê çendak berê beyanateka resmî da û hat gotin hejmara birîndaran û seqetbûna bûye 78,000. Ji vanan jê 162 psikolojiyê wan nebaş e û xerab bûye. Wekatê zanîn Siyonîst bi hirsek mezin bi dinyayê ve girêdayîne. Ji ber vê yekê divê em vê yekê fehm bikin ku rastî ne li gor wan reqemên hatine eşkerekirine qat zêdeyê vê beyanê ne. Belê, Xeze dîsa bi zehmetiyên mezin re rûbirû ye. Belê, rejima Siyonîst dîsa pêşiyê li têketina gıda û xwarinê digire û garantorên agirbestê ti tiştekî nakin. Terorîstê qirker bi desteka Serokê Amerîkayê amahdehiyê dike ku ji nû ve êrîşan li ser Xezeyê bidin destpêkirin, ji bo van êrîşan jî planan çê dikirin. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de behsa xefika Benî İsraîliyan a ji bo kuştina Hezretê İsa dike û wiha ferman dike. Wan yanî Benî İsraîliyan xefikek li darxistin. Lê li hember vê yekê Xwedê jî xefikek li darxist. Xweda ji wan kesên ku dehfikan li dar dixin çêtir e. Ali İmran ayeta 54.